Destana mem û zînê beş. Lîstika şetrencê û zindana tarî. Bi xêr hatin beşa sêyem a Mem û Zîn li Kurdî TV. Di beşa berê de me dît ku bekoyê evan gumanên reş xistibûn dilê Mîr Zeynedîn. Mîr êdî mînaberê ji Mem hez nedikir, lê belê hîn jî li benda nîşanekî an delilekê bû, da ku gumanên xwe piştrast bike. Bekoyê evan ku dizanibû Mem di lîstika şetrencê de şarêzayekî bêhempa ye, planek amade kir. Wî ji Mîr re got: Mîrê min, tu her dem dibêjî ku di şetrencê di kes nikare serê xwe bi te re bikişîne. Lê Mem li her derê dibêje ku ew ji te çêtir dilîze. Gelo tu naxwazî wî biceribînî? Em ê şertekî jî deyînin. Kî winda bike? Di vê daxwazayê din bîne cî. Mîr Zeynedîn ev pêşniyar qebûl kir û Mem vexwend dîwanê. Mem bi daxwaza Mîr hat û li hemberî wî rûnişt. Lîstikê dest pê kir. Mem ew çend bi baldarî û jêhatî dileyist ku du caran li pey hev Mîr têk bir. Mîr Zeynedîn hinekî aciz bû, çimkî wî nedixwest ku li ber çavên wezîr û mîrên xwe winda bike. Bekoyê evan ku li benda vê gavê bû, dît ku Mem her tim li pişta xwe, ber bi pencereya qesrê ve meyze dike. Ew pencereya odeya Zînê bû. Beko bi dizî ji Mîr re got: Padişahê min, cihên xwe biguherînin. Bila Mem li ber pencereyê rûne, belkî bextê wî biguhere. Mîr qebûl kir û cihê xwe bi Mem re guhart. Niha Mem li hemberî pencereya Zînê rûniştibû. Gava Mem serê xwe hilda. Dît ku Zînê perde kişandiye û bi rûyê xwe yê mîna heyvê li Mem temaşe dike. Bi dîtina Zînê re hiş ji serê Mem çû. Tiliya wî li ser kelaşên şetrencê lerizî û êdî nedidît ka çi dileyîze. Mem ji ber dîtina yara xwe sê caran li pey hev winda kir. Mîr Zeynedîn bi serbilindî keniya û got: Mem, te winda kir. Niha dema şertê me ye. Ez daxwaz dikim ku tu rastiya xwe bibêjî. Tu ji bo kê dişewitî? Ev dildara ku hişê te biriye û tu li her derê behsa wê dikî kî ye? Ma ew ji stiyê yan jî ji Zînê bedewtir e. Mem, ku hîn dibin bandora dîtina Zînê de bû û mîna mirovekî serxweş bû, nikaribû bêtir veşêre. Wî gustîla Zînê ya ku di tiliya wî de bû nîşan da û bi dengekî bilind qêriya: Mîrê min, ez ne dildarê keçekê ji rêzê me. Ez dîlê wê bedevê me ku niha li pişt vê pencereyê ye. Ez dildarê Zînê me. Bi vê gotinê re dîwanê bêdingiyekî kûr girt. Mîr Zeynedîn ji hêrsan reş û mûr bû. Rûmeta wî li ber çavê her kesî hatibû şikandin. Mîr Zeynedîn ferman da vî xaînî bigirin û bavêjin kûrahiya zindanê, bila heta sax be. Rûyê rojê nebîne. Tajdîn, birayê Memê canî, dema ev yek bihîst. Xwestxwe bavêje navberê, lê zagonên qesrê û fermana Mîr hişk bûn.
Mem bi destên girêdayî û bi dilekî tijî kul ber bi zindana tariya qesrê ve hat birin. Zên dema dît ku mem ji ber wê ketiye zindanê. Dinya li ber çavên wê bû dojeh. Wê xwest bi çeba birayê xwe û lava bike. Lê bekoyê ewan li her derê mîna dîwarekî li ber wê bû. Beko her dem dibin guhê mîr de diyaxeft. Mîrê min, tu karê herî rast dikî. Ger tu mem nekuje. Xelk dê bibêje ku mîr nikare rûmeta xwişka xwe biparêze. Mem di zindanê de tenê ma. Lê zindana wî ne tenê dibin erdê de bû. Zindana wî hesreta zinê bû. Wî li ser dîwarên zindanê helbestên Ehmedê Xanî bi xwîna dilê xwe neqş dikirin. Tajdîn û hevalên wî planên rizgarkirina mem çêdikirin. Lê Mîr Zeynedîn êdî bibû mîna kevir. Zinê jî di odeya xwe de. Mîna mûmekê her roj diheliya. Ew bêtir nexweş diket û êdî kesî nedikarî dermanê wê bibîne. Ev bêşaseyê ma destana me li vir bi dawî dibe. Di beşa bê de. Em ê bibînin ka zîndê çawa karibe mem di zindanê de bibîne. Karesata Dawîdê çawa biqewime û mem û zîndê di kîjan dinya de bigihîjin hev. Li Kurdî TV bimînin. Ji bo ku hûn qonaxa herî bi êşa vê destanê bibînin.